Mêvanên hêja, beşdervanên hêja. Em bi dil û can we hemûyan silav dikin û bi xêrhatina we dikin. Ji bo panela îro ya ku ji hêla Meclisa Jin di Kongra Îslama Demokratîk û Akademiya Jineolojî ve hatiye birêxistinkirin. Hertim girîngiya xwedîderketina li hişmendiya dîrokî û baldariyekî mezin dema xwendina wê tekez kiriye. Li gorî wî dîrok, zanist û felsefeyek e. Wiha dibêje, Her tim dîrok wekî avahiyên madî û çandan di warê wateya xwe de tê jiyîn ew nirxa jiyana civakî nîşan dide. Ji ber vê sedemê Rêber Ocalan her tim ji me xwestiye ku em bi baldariyekî mezin, bi hişmendiyekî mezin dîrokê bigirin dest û bixwînin. Kokên pirsgirêkên civakî yên ku roja me bûne krîz û em rojane bi wan re rû bi rû tên, bi taybet jî pirsgirêkên jinan yên çavkaniya tevahî pirsgirêkan in. Di 20 Îlona 2000an de Rêbertî peyamek ji bo Tevgera Azadiya Jinên Kurdistanê şand û tê de wiha nirxand, Di mijarê jin de her ku diçe lêhûrbûnên min çêdibin. Ez li ser van mijaran pir disekinim. Li gorî min hatiye îsbatkirin ku encamê ez têgihiştimê de bingeheka wê ya dîrokî heye. Şerê jinê ya rast pirsgirêkeke dîrokî ye. Ji 2001 û vir ve Rêber Ocalan bang li Tevgera Azadiya Jinên Kurdistanê kir wekî erkekî ku li ser dîroka jin lêkolîn bikin. Lê tevî şîrove û nirxandinên Rêbertî di derbarê pirsgirêkên jinan de û çanda tecawizê ya ku di seranserê dîrokê de li ser jinan pêk hatiye û argûmanên iqnakirina Rêbertî di derbarê van pirsgirêkan de lê hîna jî têgihiştina me li ser wan sînordar e. Em ketin dubarekirinê de bi karanîna heman mînak û argûmanan de û xwe rû bi rû bi rexneyê sosyalîst û famînîstên çandî dîtin ku lêkolînên hatine kirin ji zanistî zêdetir îdeolojîk in lê di rastiya xwe de ne mumkin e ku nêzîkatiyeke zanistî nêzîkatiyeke îdeolojîk ji nêzîkatiyeke zanistî cuda be. Ev ne mijareke ku em pê re mijûl bibin yan jî bi awayekî parastinê pê re mijûl bibin. Berovajî wê divê nêzîkatiya me di nasnama me ya sosyalîst û îdeolojiya rizgariya jin were nîşandan. Ji bo wêna jî pêwîst e dîrok bi awayekî rast were xwendin. Bûyerên ku di dîrokê de hatine qewimandin bi çi rengî em bigirin dest û bi çi çavî jî em lê meyzênin. Mînaka wê jî Rêbertî dibêje çi hat bi serê Xweda û Xwedawend. Efsaneyên dîrokî werin xwendin û xwendina wan jî bi awayekî sosyolojîk were girtin. Bi berçavgirtin ku dîrok him jî zanist e him jî felsefeyek e. Divê bîrdoziya rizgariya jin ya ku ji hêla Rêbertî hatiye îfadekirin di kesayeta Parlamentera Dem Partî de Perwîn Buldan di yek hevdîtinên xwe yên dawiyê de hatiye analîzkirin mijarek be ku em li ser bingeheke zanistî lêkolîn bikin. Ji bo me jî bibe bibe rexnedayîneke cewherî. Ser kîjan esasan pêk tê, Rêber Apo pênaseyeke wiha tîne ser ziman. Azadiya jinê cewhera rizgariya çînî, qewmî û olî ye. Ji ber vê yekê min li navenda projeya xwe ya azadiyê, projeya azadiya jinê bi cih kir û were xebata herî guranbuha dît. Di nameya xwe ya ji bo jineolojî de jî Rêbertî tîne ser ziman êdî ev proje bi jineolojî wê bigihêje encamê û êdî dive were pratîkkirin. Nasnameya jina azad bi xwe zanekirin, xwebûn û vegera cewherê xwe ve misoger dibe. Mîna peyva Amariyê di serî de weke Şehîd Zîlan û bi hezarên jinên ku di çiya û deştan de ji bo nasnameya xwe ya jin û civakê têkoşîn şênber dibe. Jina azad, jinên ku her cure sepandina pergala mêr dewlet red dike û di nasnameya xwe de jinê her tim bi israr dijî û dide jiyîn. Destpêkê silav û rêz ji hemî hazirin me re îro. Çanda Satî jî berdewamiyê du çandayên ku me behsê kirine. Çanda Satî ne tenê rûresmeke dîrokî ye ya ku li Hindistanê ku tê de jinebiyeke bi hevjînê xwe re bi zindî tê şewitandin. Lê belê ew. jî sembolek e, ew jî têgeheke sembolîk e a ku kokên kûr ên tundîtûjî û hegemonîk li dijî jinan nîşan dide. Her çiqasa çanda Satî jî rûresmeke xuya dike ku bi dawî bûye jî, lê zihniyeta wê îro jî di gelek rêbazên û awayên cuda bi cuda jî qurbanîdana bi dara zorê û bi destiyên ku li ser navê rûmet, ol û kevneşopiyan jî li ser jinan tê ferzkirin û berdewam dike. Têgeha Satî tê wateya têgeheke dîrokî ye ya koletiya jinan û makînezmayên wê yê nûjen û domandinê ye û ev jî gaveke girîng di avakirina hişmendiyeke ku li hember van pêkanînan li ber xwe dide. Hêdî hêdî vediguherin baweriyên civakî, kevneşopiyan, pergaleke hiqûqî ya ku ji hêla mêran ve serdest e û bi pêşketina avahiyên dewletê re qanûn û rêziknameyan. Kurteya çîrokeke dirêj di berdewamiya hebûna pergala koletiyê de ye ku îro jiyana me dagir kiriye. Peyva satî ji peyva sensekrîtî sat tê, tê wateya rast, rastî û fezîletê. Lê berovajî wê a sat tê wateya xeyal, derew û bêdalmiyetiyê. Satî bi rastî tê wateya jina heyî an jina exlaqî. Têkçûna jinekî ji mirina mêrê xwe sax bimîne û bi wî re were şewitandin, nîşaneya herî bilind a fezîlet û dilsoziyê ye. Bi vê awayî jineke ku rûtwela satî pêk neyne weke asat tê binavkirin û tê wateya netûtişt. Du formên bingehîn ên rîtwela satî hene. Sahmarana ku jinek di nav 24 demjimêran de piştî mirina mêrê xwe bi zindî tê şewitandin, ya din Anomarana ye ku jinek piştî derbasbûna demeke diyarkirî bi tiştê mêrên xwe re zindî tê şewitandin. Di her du pratîkan de jî jiyana jinê bi jiyana mêrê xwe ve girêdayî.